Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz bultena taybet bi Rojavayê Kurdistan û Sûriyê dest pê dike. Doh li nivîsgeha Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya ya li Qamişlo şaxê Kornîş yê PDKSê semînarek siyasî li dar xist. Li gor malpera Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê ku semînar ji aliyê Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partî û Qedrî Can Berpirsê Şaxê Kornîş birêve çû. Di destpêka semînarê de xulek bêdeng li ser canê pakrewanên Kurdistanê rawestiyan. Piştre Mihemed Seîd Wadî dest bi semînarê kir. Di semînarê de behsa pêşhateyên dawiyê hate kirin, tê de tekezî li ser yekhelwêstkirin û yekrêziya nav mala Kurdî kir. Îro xwenîşandanek li bajarê Girê Spî li dijî grûpên çekdar derket. Li gorî çalakvanên di nava bajarê Girê Spî de belav kirin, îro duşemê welatiyên bajarê Girê Spî xwenîşandanek li dijî grûpên çekdar bi sedema bihabûna nirxê nan serê 100% derketin. Herwiha îro greveke giştî bi sedema bihabûna hemû kel û pelên xwarinê li bajarê Girê Spî yê di bin kontrola grûpên çekdar de dest pê kir. Balyozê Ferensî yê berê li Şama paytexta Sûriyê Îrîk Şofaliyê seredana Rojavayê Kurdistanê kir. Doh şandek Ferensî bi serokatiya Îrîk Şofalî gihişt bajarê Qamişlo. Ev yekemîn şanda Ferensî tê Rojavayê Kurdistanê piştî biryara vekişana hêzên Amerîkî ji deverê. Serokê şanda Ferensî di kongirekî rojnamevanî de got, Lihevkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikeve xizmeta hemû welatiyên deverê bingeheke di pêşerojê de ku hemû pêkhateyên deverê di rêveberiyê de beşdar bibin. Li gorî ku malpera Rûsya Lyon belav kiriye Beşar El Esed û hevjîna wî seredana navçeya Blûdan ya li ser sînorê Lubnanê kirine û di riya xwe de seredana xalên leşkeriyên çekdarên xwe kiriye. Çend wêneyek li gel wan girtine ew jî ji bo bilindbûna wireyan da ku rûbirûbûyê qanûna Qeyser bibin. Ji dema ku qanûna Qeyser bi ser Sûrî de hatiye sepandin û heta weke îro, ji bilî bersivê di rêya ragihandinê re, rejîma Esed li ser erdê bi tu awayekî bersiv nedaye û bi tenê bersiva rejîma Esed ji qanûnel Qeyser re, serdana Beşar el Esed bû bereyên şer e. Li gorî malpera Rûsya Elyon belav kiriye, Beşar el Esed û hevjîna wî serdana navçeya Blodan ya li ser sînorê Lubnanê kirine û di rêya xwe de serdana xalên leşkerî yên çekdarê xwe kiriye û çend wêne li gel wana girtine. Di berdewamê serdana bereyên şer de, Beşar el Esed berê çend rojan jî serdana Idlibê kiribû û li gel çekdarên xwe wêne û vîdeo girtibûn, ew jî bo bilindkirina wereyên çekdaran di bereyên şer de. Her wiha hevdemê ku qanûna Qeyser ketiye warê bicîkirinê de, rejîma Esed bi fermî gundekî gundewarê Der'ayê agahdar kirin ku tirmê bêhtir ji 40 kesî werbigirin ku di zîndanê rejîma Esed de di bin eşkenciyê de jiyana xwe ji dest dane. Weke Amerîka dibêje rejîma Esed hewl dide rûbirûbûna qanûna Qeyser bibe, ew jî bi riya îstîxlalkirina belavbûna vîrusa korona ku bi piştevanê Rûsya dibêje Amerîka rê nade alîkariyên pizîşkî bigihêne Sûriyê. Loma rûbirûbûna vîrusa korona gelek astan bûye. Rojnameya Şerq El Ewsat li ser zarê berpirsyarên Amerîkî belav kir ku rejîma Esed bi îstîxlalkirina vîrusa korona hewl dide tawanên xwe yê ku li dijî gelên Sûriyê encam dane tê de berdewam be. Her wiha Amerîka, Rûsya û Sîn tometbar dike ku alîkariyên rejîma Esed dikin û beriya niha jî Êran û Rûsya tekez kiribû ku ew di piştevanîkirina rejîma Esed de di hemû buwaran de berdewam dibe. Talal Ebû Xezala, pisporê aborî di lêdwanekê de ji bo kanala RT ya Rûsî ragihand ku aboriya tevaya welatan piştê bi pereyên xwe girê dide. Bi gujmekî kêm piştê bi dolarê Amerîkî girê didin. Sûriya jî yek ji wan welatan e. Sedema şer sereke ji bê bihabûna lîreya Sûrî derûnî ango nefsî ye. Pisporekî aborî dibêje ku sedema bêbahabûna lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî ne qanûna Qeyser e belko sedem jê derûnî ye. Talal Ebû Xezala pisporê aborî di lêdwanekê de bo kanala RT da xuyakirin ku aboriya tevaya welatan piştê bi pereyên xwe girê dide. Bi gujmekî kêm piştê bi dolarê Amerîkî girê didin Sûriya jî yek ji wan welatan e. Weke Ebû Xezala dê da xuyakirin Sûriye bi tenê 10 ta 15 ji sedî piştê bi dolarê Amerîkî girê dide di bazirganiya derve. Wate bêbahabûna lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî ne qanûna Sîzer e belku amilê derûnî ango nefsî bandor kiriye. Her wiha pisporê aborî da xuyakirin bi sedema korona gelek welat aboriya wan lawaz bûye û tê pêşbînîkirin ku aboriya welatan bi sedema korona bêhtir lawaz bibe, pereyên wan bêbaha bibin li hember dolarê Amerîkî Sûriyê ne bi tenê ber sizayan ketiye. Derbarê çawaniya rûbirûbûna qanûna Qeyser û kêmkirina bandora wê li ser Sûriyê Ebû Xezala got ku pêwîst e şehrezayên Sûrî riyên nû ji bo bazirganiyê bibînin, bi taybetî ew biwarên bazirganiyên ku qanûna Qeyser ew li xwe girtine. Pisporê aborî got ku riya herî baş di dema niha de ku Sûriye bigire ber da ku rûbirûbûyê qanûna Qeyser bibe, sîstemê muqayeda bi kar bîne di bazirganiya derve, giringiyê bide berhemên navxweyî yên Sûriyê. Ranga Sûriyê ya mafê mirovan dubare daxwaz ji civaka navdewletî kir ku fişarê li hemû hêz û aliyên ku Sûriye û Rojavayê Kurdistanê kontrol dikin bike da ku bi dehê hezaran girtî û binçavkirî werine serbestberdan. Hevdemî derbasbûna zagona Qeyser ya Amerîkî di warê cîbicîkirinê de di hevdehê Hezêrana derbasbûyî de û bandor û vedenga dayî heta niha, Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan roja Yekşemê, 21 Hezêranê li ser malpera xwe ya fermî herwiha li ser rûpela Facebookê belav kir û dubare daxwaz ji civaka navdewletî kir fişarê li hemî hêzên ku xaka Sûriyê kontrol dikin bike da ku bêhtir ji 80,000 girtî di zindanên rejîma Sûriyê de û bi hezaran di girtîgeh û zindanên grûpên tundrew û yên ser bi Tirkiyê ve hêzên HSD werin serbestberdan. Bi taybet hevdemî metirsiya bilind li ser jiyana girtiyan ji sitema nobedarên zindanan serbarî belavbûna vîrusa koronayê. Li gor Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan di vê derbarê de bilge kiriye ji dema derxistina biryara zagona Qeyser di sala 2019 de heta weke niha 96 girtî di bin eşkenceyê de di zindanên ewlehiya rejîma Sûriyê û sîxoriya wê de jiyana xwe ji dest dane û şehîd ketine. Her wiha navê 35 girtiyan ku di zindanên rejîmê de şehîd ketine heye lê heta niha navên wan belav nekiriye ji ber ku malbatên wan û ji ber sedemne kesayetî daxwaz kirine navên wan eşkere nebe. Her wiha Rewangeha Sûrî got ku li ser dirêjahiya neh salên borî ji temenê şoreşa Sûriyê zanyariyê wê hene ku 104,000 şehîd di girtîgehan de jiyana xwe ji dest dane û şehîd ketine. Lê ji wan wê şehîdbûna 16,208 kesan bi navan bilge kiriye ku ji wan 16,019 ciwan û mêr in, 125 zarok in, 64 jî jin in. Lê dawiyê de Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan tekez kir ku wê zanyariyên piştrastkirî wergirtine ku piraniya şehîdan di nava zindan û girtîgehên rejîma Sûriyê û sîxoriya wê de hatine bidarvekirin û kuştin ku ji wan bêhtir ji 83 ji sedî ji dema di navbera meha pêncan ya sala 2013 de ta bi meha oktobera 2015 de hatine terorkirin. Her wiha jê derên Rewangehê tekez dikin ku bêhtir ji 3000 girtî di zindana Seydnaya ya gundewarê Şama paytexta Sûriyê di bin eşkenceyê de hatine kuştin û terorkirin. Rêjeya duwem jî piraniya wan li rêveberiya sîxoriya rejîmê ya asmanî hatine kuştin û şehîd ketine. Ev e neh sal in li ser şoreşa Sûriyê derbas bûn. Wekû piraniya Sûriyan jî dibêjin, şoreş ji gelê Sûriyê hate dizîn, kete di destê welatiyên herêmî û navdewletî û berjewendiyên wan de. Bi hezaran girtî û binçavkirî hîn çarenivîsa wan di girtîgehên rejîmê û hemî aliyên ku Sûriyê kontrol dikin de nediyar e. Her wiha di nav wan binçavkiriyan de li Rojavayê Kurdistanê siyasetmedar û çalakvanên Kurd wek endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Behzad Dursin, çalakvan Emîr Hamid, Fuad İbrahîm û her heşt efserên Kurd û ji bilî wan jî bi dehan welatiyên Kurd ji aliyê PD ve hatine binçavkirin. Heta niha çarenivîsa wan nehatiye eşkerekirin. Hîn jî Beşar el-Esed û rejîma Sûriyê desthilat e. Alî Omer. Temaşevanên hêja em ê li ser babeta projeyasaya Sîzer bêhtir rawestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Welîd Hac Ebdilqadir nivîskar gotobêj bikim. Birêz hevdema te baş be. Di destpêkê de ez dixwazim şiroveya te li ser projeyasaya Sîzer bizanibim. Gelo Amerîka di sepandina projeyasaya Sîzer ji bo rûxandina rejîma Esed wê bi ser keve ya na? Baweriya min de gelek bingeh hatine avêtin berî ku ev ew projeya Sîzer bê meydanê lê ew bingeh jî bêhtir me dît ew eqobatên berî yê ku hatîn bi kar anîn dijî rejîmê lê bi rastî ev Sîzer di wextekî de hat ku Hem yanî heta ku mirov dikare bêje di hundir wê rejîmê xwe de jî gelek tişt hatin meydanê. Mirov dikare girê bide weke gavên pêşbîn ji bo Sîzerê bîn an na weke têkilheviya di mabeyna serokê rejîmê û mirovê wî Ramî Mexlûf de an heta ew grûpa herî dewlemendên piştî 2011 ê ê ku li Sûriye de çêbûyîn. Fe di baweriya min de Emerîka ku bixwesta yanî bixwaze ku rejîmê biherifîne gelek babet berî Sîzer jê hebîn lê bêhtir di baweriya min de dika dixwaze weke nimûnekê an weke guhbadanekî bi kurdiya me ya gelêrî ji gelek hêzên tunda re jî di hundir wê Sûriye de ew cihên hê ku Mayîn destê weke ku em bêjin heger ji Idlibê bê an van ciyê dîtir bê. Amerîka ev gava serekî ya ku avêtî di projeya Sozer, Sîzer de an di qanûna Sîzer de tişta ku mirov pê dihesê ku dixwazê hinekî bilivîne di hundirê Sûriye de cardî ew derketinên an xwepêşandinên aştî weke ê ku hinekî rastî rola xwe li Siwêde û li cihnê dî heta di hundirê Şamê de û li Hemayê û wirde wirde mirov dikarê bêje mumkin e carekê vegerin pêka 2011 ê lê wê demekî rejîmê heta ku Emerîka ji sizayê xwe yê yekane weke Emerîka herê sizayek cîhanî weke dewletê Ewropî jî bi xwe re bibe an pêrgekî bavêje herê babet benda ew madda noto yekê ya UNê heta ku xwe bigihîne benda hefta ku bikare yanî bi rengekî xurtî rejîm Yanî li gorî nerîna te piştî cîbicîkirina birêz yanî li gorî nerîna te piştî cîbicîkirina projeyasaya Sîzer êdî xelkên ku li jêr navçeyên di bin kontrola rejîma Esed de wê dest bi şoreşeke nû bikin li dijî rejîma Esed? Hêvî bêhtir ew e û bi rastî li vandina Amerîka jî ku ji derve şopandina wê ji hundir wê Sûriye re Mirov dibîne cihên hebîn weke bi kurmancî mirov bêje razayî yanî weke Swêd de meselen îro bûye simpolek çimkî di 2011 de dema ku Sûriye tev dikeliya Swêde û birayên me yê Durzî karîn bi rengekî ji rengan xwe hinekî dûr bikin ji cureya Sûrî, şoreşa Sûrî ango çi navê ku mirov lê bike. Lê bi rastî ew kesên ku mayîn radayîn, ew kesên ku newestayîn, ew kesên ku gelekî îziyet û girtin û weke dibêjî şerê çekdarî di hundirê wan de çênebûyîn, ile halatin tar weke yanî Siwêde dibê nimûne gelekî serekî îro derseke nehe ji gelê Sûrî tevî re. Ew ê bo Amerîkayê bixwazê bi xurtî bi rengek yanî rejîmê bikişîne warê ku tişta ku Amerîka an dewletên cîhanê an UN jê dixwaze bi kar bîne û herbet jî em tev jî dizanin û serokê rejîmê bi xwe jî dizane ku ew çi gavê bavêje ew gav wê bismarik be di tabûta rejîma wî de. Fe ji ber welê yanî di baweriya min de wê Amerîka gelekî wê fişara xurtî wê neke li ser rejîmê lê no hetî heta weke vê vî wextê jî di bîr û baweriya min de Amerîka û çi kesê ku îro destê wî an têkiliya wî di cureya Sûrî de heyî hîn negihane wê biryara resen ku wê bedîlik ji rejîm re hebe ku Sûriye ji vê fewda xwe. û ji vê kuştin û xwînrijiya xwe neçê babetek herî xelaqan herî bêhtir yanî fewdek herî xelaqtir. Fe ji wê yanî bêhtir di baweriya min de wê mecalê bidin ku deng yanî ca şoreş berê xwe bidê şoreşa bivê navê şoreşa birçîbînê ji berî azadiyê. Baş e birêz yanî eger em bên ji dema ku projeyasaya Sîzer ketî warê cîbicîkirinê de li dijî rejîma Esed û alîgirên wê ji wê demê ve çarşema borî heta niha tiştê ku serê serokê rejîma Sûriyê kiriye bi tenê seredana eniyên şer kiriye bi tenê behsa radestkirina terman kiriye daxwaz ji xelkê gundekî bi ser parêzgeha Dir'a kiriye ku termên zarokên xwe kes û karên xwe werbigirin. Yanî bi nerîna te teserrufa ku ha heta çi radeyekê wê karibe rûbirûbûna projeyasaya Sîzar bike? Gor texmîna te. Tu zanî texmîna min zanî ev di roja roj de em tev jî pê dizanin beşa weke dibêjê beşarê me ye em wî nas dikin. Tim ew di bircekî de ye û gelê Sûrî tev di bircekî de ye. Yanî mesela ku îro piştî meselen Yanî ka ji wa re negotiye ev çiqas ev kesenê hatine kuştin û hîn jî mirov nizanê meselen ka çendê dî kuştî hene. Lê rejîm dizanê xwe rewş weke bêjinga ku mirov danê li ber baranekî mirov nehêlê ew baran bigihê erdê. Tê wê tev hêdî bîne yanî keşif bîne û çi tirî jî bike wê negihê wê babeta ku îro ev ceraimê ku di raporta Sîzer de an tişta ku Sîzer bi kar anî û teslîmî Ewropa kirî û Ewropa xwe neda ber ev ewanê berê guherê Amerîka ewilî li Ewropa bî. Ewropa fitrekî bi kar li ser kir vê tarî xwe jê da paş heta çû Amerîka û di Amerîka de jî me teva dizanî ji du sala sê sala ve yê bibê kaxetek siyasî. Ew kaxeta siyasî jê re serokek weke Trump diviya ku Trump di lehzekî de jê re lazim bê lazim bî ev kaxeta hinê bi kar anî. Fe mesela îro rejîm çi bike mesela ku yanî bi rastî jî wed'ê Beşar Esed û rejîma wî gihayê weke ku em kurdî dibêjin rêya çûn û nehatê. Yanî bi nerîna te birêz derencamê qanûna Qeyser di rojin bê de wê çi be wê rejîma Esed were rûxandin? Tu çi texmîn dikî ji derencama? Rejîma bê rûxandin. Rejîma zanî ez çi texmîn dikim dereca serekî yek qîmetê şîraî namîne. Tu bibînî her herêmek li hawîrdorê xwe wê perê yan siyada Sûrî namîne. Wê her mesela mumkin e hûl muhafaza Dêrazorê qismê ku ne de beşî ku ne destê Qesed de meselen mumkin e alî tenefwan de ew jî dînarê Iraqî tê bîne. Meselen alî me demekî mumkin e Lira bînin yanî ma walê nerx de yek û nebûna kêmasiya pera ya di duwê û asî ya kes nîne ku îro yanî sedemek gelek serekî heye ku îro rejîm gelekî hejaye jî rewşa Îranê bi xwe û îflasa nîzama Îranî ya ku îro nikare bi ey çi rengî bê piştgêriyan bi wereqek Sûrî weke em bêjin piştgêriya nîzam bike. Roj bi roj no nîzam gaye hedekî ji xwe dixwe. Birêz Welîd, te behsa Îranê kir û rola Îranê kir. Çi Îran be, çi Rûsya be helwêsta wan yek helwêst e. Li dijî projeyasaya Sîzer derketine. Di piştevaniya xwe ji bo rejîma Esed diyar kirin. Di hemû waran de çi warê leşkerî be, warê darayî be, Îran dibêje em ê peywendiyên xwe li gel rejîma Esed bihêztir bikin û tevaya rêkeftinên xwe yên aborî li gel rejîma Esed aktîv bikin. Yanî bi nerîna te bi helwêsta Rûsya û Îran wê çi di hevkêşa qanûna Qeyser de were guhertin? Zanî xwe min ev her du babet niho berê yek bûn bes niho em bêjin nebêjin ji hev cuda bûne. Eger tê bîra te berî salekî ew daniştina sê sîye yanî ya ku dibêje îctîmaa sulasî a ku li Qudsê çêbûyî an li Til Ebîbê bibore mabeynî Rûsya û Amerîka û Îsraîlê di wê û di wê de de hingê biryara biryar berê ku hêza Îranî di Sûriyê de bişkînin lê di wê berî salekî biryara wa hat guhertin ku Îran ji Sûriye derkeve. Fenhû Îran çiqa bêje rengek ji rengê propaganda ye. Ew çi çi biryar be, çi fişar Îran bike ji hidûdê Îranê û ji van ketaibê Şîa yê Heşd Şe'bî di hidûdê Iraqê de yê ku îro ew di Iraqê de jî têne weke dibêje istihdaf kirin. Mesela wê her çûye û Rûsye jî tê bîra me jî ji belkî bîra te jî ekîd ji çar meha pênc meha wextê ku mesela Sîzer ket di warê praktîkê de me dît ku ew kesên li dora Pûtîn ê ku Pûtîn her yekê iqtaek ji iqtîsadî da wan da cemaetê xwe ji tebaxê wî bigire heta ku meselen bigine kesê wî yê ku di di gaz û petrolê de dişuxulin. Her yekî ji wan hatin sîra'a ku çêbû neqeba şalîş û tebaxê botên de an tebaxê botin û wîzara sîna'a û wîzara petrokîmawiyat de mesela memela fosfatê ev hemî berî çar meha ji azarê û nîsanê de tertîbatin hatin kirin tewsî'a qenata da navê çi ye qewaidê deryayî ê Mosko li ser Behra Spî ev tev kirin di îtarek yanî qanûnek heta bilî Amerîka bi xwe jî ê min xwe guman heye mumkin e Amerîka bi xwe jî weke caîzekê dabîye de ku tesbîta tiştê yanî qizincê xwe yê îkonomî bike li ser xaka Sûrî û ji wê nîkanê ji bo heger tişta bike jî weke weke Kevirê aşekî ku bizî virê bê ku genim tê de hebê. Cehceha wê li hemberiya li hemberiyê berî 15 roja bî mehekî bî dawa sê milyar sê milyar dolar hikûmeta Rûsî li hikûmeta Şamê kir û guhertina mehamê balyozê xwe di Şamê de dike weke mendûbik Samî tê bîra me mesela Dolî Sips û û Qenat Suwês û wextê ku Brîtanya ew Îngilîz her wîzaretek Misrî kesekê xwe danî ji bo warîdatê warîdatê Misrî hinkê bistînê deynê xwe yê ku dayîn ew ê Misrî qizinc bike. Mosko no teamulê bi Şamê re dike bi vî rengî. Fe mesela xweha min ew çi bikin berxwedanê weke devikiye û bes ne tiştekî dîtir. Baş Birêz yanî dema ku Emerîka yasaya Qeyser li ser rejîma Esed ferz dike bê pejirandin û erêkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî û Netewên Yekgirtî helbet dixwazin nameyekê bigihîne. Yanî dema ku ne li Encûmena Ewlehiya Navdewletî vedigere û ne jî Netewên Yekgirtî muwafeqê jê nastîne ji bo sepandina projeyasaya Sîzer li ser rejîma Esed çi wateyê dide? Tu zanî xwe min ew li wan ve negera Amerîka. Teban ino îro em tev jî pê dizanin dolar mutehekim e bi alemê tevî ve. Teban wextê ku Amerîka biryara xwe bistîne ey ne Mosko ne Îran ne ey tişt ey dewlet wê nekare tu kara bike bi Sûriyê re we lê nizanê wê berçav be ji cezayên Amerîka re. Lê ev babetê henê Gava di dua pê ve bi îtîbar hatiye girêdan, bi ti li ser tiştekî ew tişt irseke di çanda Ewropiya de û heta UN jî li ser wê çandê hatiye avakirin, çanda mavê mafê mirov. Lê no heger em gelê Rojhilata Navî bi van rengê fotografa an sureta an îskence an rengê miriya em gelekî pê welê ne neêşin. Lê Ewropa li cem wan tiştekî gelekî giran e. Esed wê mecbûr be di baweriya min de yanî weke pirsa te ya ya dua bû an ya siya bû mesela ku rejîm wê heta çi kar an wê çi wê çi bike gelo wê bikare berxwedanê bike an wê wê xwe sist bike. Ji Amerîka re. Yanî di rêkin li ber Beşar Esed ew bêjê nebêjê yan wê ridoxê ji qeraratê di wayê re bike mesela hela siyasî çaresera siyasî ji rewşa Sûriya re û li ser bingehên ku UNê danê wî bêhtir ji ya di 2 2 5 4 yanê heta pênc şeş heyva em fitir Pê demekî wê zemenî heye wê hingê Amerîka bixwazî ku reng dewlet nêdî jî tê re bibin alîkar ya ku bêhtir wê muteweqeh e ku jê re bê alîkar wê Yekîtiya Ewropa bê. Piştî Yekîtiya Ewropa jî cardî demek hebe jê re hingê wê herê di babetê UNê hene yek jê madda noto yekê ye ew madda noto yekê jî wê tesbîta bêhtir yanî icraatnê siyasî û tezîza uqubat û tiştê welê bikin heger ew jî kar nanê hingê dikevit bin benda hefta de û benda hefta heta icraa eskerî jî pê re heye. Fe-mesele Emerîka gava wê ya serekî, teban Emerîka qanûna wê û quwet tehekkuma wê di iqtisada alemî de bi navê dolar dikare icraat û tehewula tehewulatê bengî tev jî ev hemî bi vê tiştê ve girêdayî ne. Birêz Welîd pirsa min ê dawî em ê li ser rûxandina lîreya Sûrî bikin. Berî ku projeyasaya Sîzer têke warê cîbicîkirinê de nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî giran bû. Yanî tu qîmetek ji lîreya Sûrî ji wereqa Sûrî re nema. Pisporek aborî dibêje, Talal Ebû Xezala dibêje sedema sereke ji rûxandina lîreya Sûrî ne projeyasaya Sîzer e lê amilê nefsî. Bi nerîna te heta çi radeyekê amilê nefsî derûnî dikare aboriya welatekî birûxîne? Gelo ev yek rast e? Xwedê zanê di baweriya min de yanî îhtîrama min jê re teban amilê nefsî mirov nikare ew bike. Mirov nikare ji çi mecalî derxê. Lê mesela lêra Sûrî girêdayî ye herfandina wê girêdayî ye ne bi mesela amilê nefsî bî qeder ma ku siyada merkezî Siyada silta merkezî hatiye feqdandin û bi nefsil weqt ekonomiya wê bûye ekonomiya yanî iqtisada herb û iqtisada herb em tê pê dizanin tim û tim istinzafê dike ji qiwa şîraî ya ku ji wê welatê ku berê çi waridê xwe tevî bêxê di xidma eskerîtariye ew eskerîtariye imtisasa qîma şîraî dike jê re nimûne hene, Lîbya li ber çavê me ye, Iraqa Saddam Hisên li ber çavê me heye û Kuwêt fetra ku rejîma Saddam berê xwe dayî Kuwête û Kuwêt îhtîlal kirî û fetra ewil ya ku Kuwêt îadet tewazin kirî. Fe mesela hala nefsî yanî di baweriya min de yê ku ev ewa hinê danê ew xwe mumkin e kerkebek nefsî xurt pê re hebê. Berê ewa Sîzir jî em pê dizanin di roja roj de tê bîra min dolar sê wereqe û 60 Qurîşa bî û heta berî çend sala 45 wereqe bî. Fe mesele ne ku hala nefsî ye, dîsan ez tekîd dikim cizîyek nefsî wê tê de hebe lê ne weke ew camêrê ku te navê wî gotî bi rastî ew gelek wehm nefsî li cem wî bi xwe heye yanî. Bila weqaya iqtisadî û belê. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me Welîd Hac Ebdilqadir nivîskar îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te. Îro salek li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Cezair Mihemed Sadiq re derbas dibe. Piştî ku di dema behinvedana xwe ya heftiyane de li ser karekî li bajarê Zaxo rastî bûyerekê hatibû. Pêşmergeyê Leşkerê Roj Cezair Mihemed Sadiq di rojeke weke îro roja 22 Hezîrana sala 2019an şehîd ket. Li goristana Şaxkê li Duhokê pakê hate spartin. Şehîd Cezair ango Cezrawî wekû dihat naskirin roleke wî ya berçav di şerê rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'ê û Heşda Şe'bî de hebû û bergirî di ber xaka Kurdistanê de hebû. Ji gundê Çeqla li navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bû, cihê xwe li baregeha Serkirdayetiya Firqeya Leşkerê Roj digirt. Şer û pevçûn di navbera çekdarên Grûpa Ehrar Şam bi xwe de ya bi ser Tirkiyê ve li Efrînê rû dan. Jêderên xwecehî ji bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê doh roja Yekşemê ragihandin, şer û pevçûn di navbera çekdarên Grûpa Ehrar Şam ya piştevanîkirî ji aliyê Tirkiyê ve li navçeya Cindêrsê ya Rojavayê Efrînê rû da. Li gor heman jêderan eşkere kirin ku di encama wî şerî de yek çekdar hat kuştin, pêncên din jî bi giranî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyên Tirkiyê hatin veguhestin. Şer û pevçûn di navbera çekdarên xwe bi xwe yên Ehrar Şam li ser dabeşkirina mal û milkên welatiyên Kurd yên Efrînê her dem û demekê têne rûdan. Em ê derbasî babeteke din bibin, ew jî babeta korona ye. Li seranserî cîhanê hejmara kesên bi veyrusa korona ketine 9 milyon kes derbas kir. Hejmara kesên bi wê veyrusê canê xwe ji dest dane 470 hezar derbas kir. Li gor dawîn amarên ku hatine belavkirin, li seranserî cîhanê hejmara kesên bi veyrusa korona ketine gehiştiye 9 milyon û 51,500 kes. Ji nav wan 470,795 kesan canê xwe ji dest dane ku tenê di 15 rojên dawiyê de. Du melyon kes bi korona ketine. Li gor amaran, Amerîka welatê herî zêde welatiyên wê bi veyrusa korona ketine. Hejmara pêketiyan gihiştiye du melyon û 255,119 kesan. Her wiha zêdetir ji 190,719 kesan canê xwe ji dest dane. Di pleya duwem ya zêdebûna qurbaniyan Berazîl piştî Amerîka tê, yek melyon û 32,913 kes li wî welatî veyrusa korona ketine, zêdetir ji 50,600 kesan canê xwe ji dest dane. Her wiha Rûsya di pleya siyemîn bi 585,000 pêketiyan tê, lê rêjeya mirinê bi korona kêmtir e, heta niha 800,111 kesan canê xwe ji dest dane. Li Sûriyê jî şeş kesên din li deverên jêr kontrola rejîma Sûriyê vîrusa korona ketin. Tenduristiya rejîma Sûriyê doh Yekşemê di daxuyaniyekê de pêketina şeş kesên din vîrusa korona li bajarokê Cedîdetil Fadil yê bi ser parêzgeha El Quneytra ve li deverên jêr kontrola xwe ragihand ku sê ji wan ji tîmên pizîşkî ne. Li gor tenduristiya rejîma Sûriyê heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona gehiştiye 204 kesan, ji wan 83 kes baş bûne, heft kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Di 22 Adara borî de tenduristiya rejîma Sûriyê yekem rewşa pêketinê bi korona ragihandibû. Herêma Kurdistanê jî li Herêma Kurdistanê zêdetir ji 300 rewşên din yên pêketinê vîrusa korona hatine tomarkirin. Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de roja Yekşemê êvarî pêketina 326 rewşên din yê pêketinê vîrusa korona li bajar û parêzgehên Herêma Kurdistanê ragihandibû ku li Silêmanî li Silêmaniyê bi tenê 206 rewş hatine tomarkirin. Li gor amara Wezareta Tenduristî ya Herêma Kurdistanê heta niha li Herêma Kurdistanê 3865 kes bi vîrusa korona ketine û 2392 kes baş bûne, 110 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Em ê li ser pirsa korona jî rawestin. Ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Ebdurehman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan vê mijarê gotûbêj bikim. Doktor hevdema te baş be. Sedema sereke çi ye ku roj bi roj hejmara tûşbûyên vîrusa korona li cîhanê teva zêde dibe? Ev yek li çi vedigere? Destpêkê êvara we bixêr li te û temaşevanê we. Zanê korona ev êşeka niha ji taliya 2019 de çêbû ev şeş heyva. Bajar najê, dewlet najê wilo sivik bir weke Îtalya, weke Swêd î sivk birin. Ji wilo rabûna va de gelekî belişî. Piştî ku îhtiyatê xwe standin û ev e telîmatê dewleta xwe pêk anîn, îde tê de gelekî kêm bû. Îro em dibînin alem wilo sivik dibin. Ev êşeka bi rastî ya. Weke te rapora xwe te tenha gotî, yanî zêdeyî neh milyon însan pêk hatine, yanî ne hindik e neh milyon û belkî nîv milyon însan pê jiyana xwe ji dest daye ser mistewa alemê tev de. Ji ber vê na em na vê êşa hanê divê em sivik nebin. Ev êşeka erêyeka dibêjin reşheka bes hinek hene gelkî pê aciz dibin. Ê emrê wan ê mezin pê aciz dibin, ê êşê seretan bi wan re pê aciz dibin, ê gurçik bi wan re aciz dibin, ê kezeb bi wan ê, yê şik ê sikerî, yê dexit, yê êşa dil. Ev alema hanê ev hemû jî pê aciz dibin. Ev yanî divê ev guhdarê xwe bin. Netîca ku guh nedane xwe û îstîhane vê nexweşiyê kirin û sivik vetlan hal û nava de bela bû û hal û careka dî tefaha û dîsa şiyar bû. Ji ber çi tê gotin dibêjin pêla duwem yan jî qonaxa duwem mewca duwa ya vîrusa korona metirsîdartir e ji ya ewil. Sedema vê yekê çi ye? Ji ber ku di destpêkê de dihat gotin ku bi hatina werzê havînî êdî wê em bêjin vîrusa koronayê were jinavbirin lê ev yek berova ji wê yekê derket. Roj bi roj bi taybetî di werzê havînî de rêjeya pêketiyan zêdetir dibe. Doktor? Eger doktor hîn li ser hêlê ye. Doktor Abdurrahman eger tu dengê min dibihîze. Hat birîn. Alo. Belê doktor. Ana Beyrûtê hanê nû derketiya. Hê ti dîrasat no ser çê nebûna. Hê kesekî fêm nekiriya ev veyrûsê hanê çilo tê. Heta niha dîrasat in. Hinek dibêjin wela sermayê de, hinek bê wela germê de, hinek bê wela rutûbetê de. Heta niha aliyê imradiyê ji vî vîrûsê re nehate danîn. Ewilî digotin Dola evna ne hewcî dermanê ve yanî mirina wî ne êşa qeseba de dimirin. Niha de bêjê di xeseratin dikevine dil de û dikevine mêjî de pê dimirin. Hero tiştnê nû derkevin. Tiştê ku ji me metlûb ê me çilo derkevê û çilo bera divê ji me re ne gelekî mişkile ye. Cem e mişkile divê em xwe biparêzin. Divê em dûrî hevdû bisekinin. Divê em neşin daweta çê nekin. Divê em neşin camiya, divê neşin medarisa, divê neşin camiata. Divê em malê bi xwe de, mêvana me mêvana dûrî hevdû herekê mitrek û nîvê du mitre dûrî hevdû bin. Divê em xwe biparêzin ji vê êşê. Heta niha tiştekî wadih di vê nexweşiyê de nîne. Her roj tiştin derkevin. Em bêjin sermayê de wan niha derkete li Berazîl, derkete li Siûdiyê. Em bêjin di Yanî ev nexweşiya hanê heta niha nehatiye naskirin weke ku em dixwazin. Ji ber nû e û ebhas jî hê nû ne. Baş e doktor, yanî ji ber çi belavbûna vîrusa korona li Ewropa ji ji Rojhilata Navîn zêdetir e? Ji ber çi pêketiyên vîrusa korona li welatê Ewropa yanî bilindtir e? Sedema vê yekê çi ye? Ev li çi vedigere? Eweşî Ewropa pêşî weke niha mişter got li Îtalya gotin got neçeka û li Swêd got neçeka û dewleta pêşî sivik berdan û te cemaet mena nekirin û medres û camiatê xwe zû negirtin û ew icraatê wîqaî nesna di pêşî de heta di nava de gelekî bela bû. Piştî ku pêh sehan û dîtin geleka jiyana xwe ji dest da nû li xwe vegerihan. Nû medarisê xwe girtin û nû camiat girtin û nû ev tecemua sekinandin û ev welatê mezin temam yanî hemû hikûmetê tişta ku got ji milet got milet tebqa. Tişta hikûmetê ji wan xwest tişta hikûmetê gote miletê xwe bikin kirin. Got carê destê xwe bişon got stavka hevdû got carê mitrek û nîvê di xwe de bihêlin got carê muaqîmat berî xwe de bên. Ji bo ji bo wê nava de ewilî gelkî derket û vê tariyê sist bû. Piştî niha dîsa sist kirina icraatê xwe yê wîqaî dibîne dîsa nava de bi derket. Doktor. Alo. Belê doktor em dengê te dibihîzin. Fermû. Doktor yanî di destpêkê de dihat gotin ku korona bi tenê bandorê li kesên bi temen dikin. Yanî kesên ku temenên wan jêr 60 salî be ew bêhtir eger heye ku tûşî vîrusa korona bibin. Lê tiştê ku niha diyar dibe kesên genc yan jî kesên ku temenên wan jêr 40 salî ye bêhtir pê dikevin. Yan jî em bêjin gelek kes henin ku em bêjin menaa wan xurt ji ber ku digotin kesên ku menaa wan xurt be bihêz be êdî tûşî vîrusa korona nabe. Yani sedem çi ye ku kesên jêr 40 salî tûşî vîrusa korona dibin bêhtir ji kesên 60 salî yani rêjeya wan zêdetir e bilindtir e. Weke niha mişter got heta niha dîrasat Ewilî digotin bi zarokê kêmî deh sala kes pê namirê. Dûvre hat sibe got nabe deh salî heta sê salî ji hezarî do dimire. Vê talî gotin ji sihî heta pêncihî ji hezarî çar dimirin. Weke got hê zêdeyî 80 salî 15 sê hezarî 15 dimirin. Ev hemû niha ew dîrasat bûn. Niha em li xwe digirin, em meyzênin ku ew aliyê emradî ewa got gotin filan tiştî dimirin. Daîkê tenefusiyê bi qesebekê dimirin. Derket ew ne mezbût e. Derket ne bi cihê tenefusî dimirin. Derket ino ev weke ciltata li wanê dikê û ba cilta de dimirin. Ewilî temen îltîhaba nedin û mumeyata wanê nedin. Ha niha dîrasetê me dibêjin bê ne mumeyata jî bidin ev ê ku xwînê rehin dikin û bê temen îltîhaba jî bidin. Û demanê îltîhaba jî demanê îltîhaba û ev ne niha divê em bidin. Erê divê em de'm li elemat li heyewiyê bikin, divê em oksîjenê bidin wanê, divê em nehên bêhna wan teng bibe, divê em herareta wanê binezilênin. Di vê wextê dextala em guhdarî elematê herî wê bin. Bes tev li wê ne jî heta niha dermanê esasî jê re nîne. Hê heta niha luqah derneketiye. Esta mixtaratê alimê şerq û xerb û li Rûsya û Amerîka û li Sînê çêdibin heta niha luqah derneketiye. Her yekê tecrîbê dike. Heta ev luqaha derkeve û biçe li ser însanê û feal e wele ne feal e şeşê jê re dibe. Heta şeşê Baş e doktor Doktor Mişo ji ber ku bi rastî têra me dema me têra me nake dema me kêm maye ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim. Yanî tevî ku metirsiya belavbûna vîrusa korona heye belav bûye metirsiya wê zêde heye li ser cîhanê teva û ku roj bi roj em rêjeya tûşbûyan zêde dibe li seranserî cîhanê tevî vê yekê jî beşek baş ji xelkê heye ku heta niha baweriya wan bi korona nayê dibêjin korona çi ye û ti ti rastiya korona tune ye. Tu çi ji vî beşîr dibêje heta ku baweriya wan bi metirsiya vîrusa korona were xwe biparêzin rêkar û rênmayên tenduristî pêk bînin, xwe biparêzin, zarokên xwe, malbatên xwe biparêzin. Tu çi ji vê fîêr dibêjî, ji vî beşîr dibêjî? Îro îro ji xwe îro ji xwe pirsa muhim ev e. Yanî ha niha alemê gelkî sivik dibin dibêjin ne tişteka o korona çi ye û ev reşha hanê ye û em berê pê ketibûn û gunda çi ev hemû xelet e. Korona nexweşîka heqîqî ye û alem pê dimire û alem pê dikeve. Tişta ku îro em hay jê hebin, divê em xwe dûrî nexweşa bikin, ev nexweşê ku dikuxin û evê miştebeh divê xwe dûrî wa kê. Divê em destê xwe nedine devê xwe û bêhvila xwe û çavê xwe. Divê em destê xwe bi av û sabûnê wanê bişon bi kêmayî sih 20 sanî. Divê em destê xwe wa bişon. Divê em devê xwe wanê ev kemamata dêne ber devê xwe ji bo em kesî neniqlêne kesî û em ji kesî nestênin vê êşa hanê. Çi însanekî bi xwe bihsihê bi vê sermeha ketî. Ya bêhnayî teng dibe, xwe ziwa dike, heraretayê bilind dibe, divê di mala xwe de bimêne. Ya di mala xwe de bimêne ya ku gelkî aciz be herê misteshfekê xwe zû mualece bike. Divê em bi ya dewleta xwe bikin wextê dibêje te nederkevin, wextê bê neçine daweta, neçine mezîçiya, neçine camiya, neçine medresa, divê em bi ya va dewleta xwe bikin. Divê em va talîmata binevizênin serê 100%. Ev êş mewcûd e. Û carê digotin ê yixtiyar pê dikevin û yê nexweş pê dikevin, yê menaeta wa kêm. Niha ev ê şaha ne biçûk û ne mezina nas nake. Ne pîreka û ne zilama nas nake. Ev ê şaha ne alemê tev de dikeve. Vê ca her însanekê yê ku karibe vê nexweşiyê xwe pê xilas ke baş e. Divê ev cedî bibin. Ev nexweşiya hene nexweşîka xeter e û di alemê tev de ye û navê wê ne Weba li ser mistewa alemê tev de ye. Ne hidûd jê re hene, ne sînor jê re hene û ne insan jê. Yanî tişta ku pê dikeve ey insan pê bikeve mimkun bimire. Talima mirin tê de heye divê hûn guhdarî xwe bin. Belê zor spas ji bo yê Doktor Abdurehman Mişo pisporê nexweşiyên dil û hinavan îro di mêvanê me bû zor spas li ser zanyariyên ku te dane me. Li Rojavayê Kurdistanê şeva borî li derdora bajarê Rimêlan yê bi ser Dêrikê ve dengê teqînek bihêz hat bihîstin. Ji derek taybet ji deverê ji Arkê re da zanîn şeva borî demjimêr nêzî 7:30 êvarî li derdora bajarê Rimêlan yê bi ser Dêrikê ve embarek petrolê şewitî. Di encamê de teqînekê rû da û dengê teqînê bi awayekî bihêz li navçeyê bi giştî hat bihîstin. Li gor kurtevîdyoyekê hatiye belavkirin li cihê teqînê agir ber bi jor dikeve, çend teqînên li pey hev jî rû didin. Heman jêderê got, hetenha sedema wî agirî nehatiye eşkerekirin. Vanên birêz bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji war hat pêşkêşkirin heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.